Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Pirtûka xwe berde bername dest pê dike. Ha bernama çi? Ser Mêrdînê ya. Tu jî lê temaşe bike. Maç heye maç ez ê maç. Na na na. Na îro maç heye. Kuro bihêle bihêle. Bihêle divê Mêrdîn temaşe bikin. Maça Amedê heye. Paşî paşî paşî. Belgefilmek ser bajarê Mêrdînê heye. E hûn Mêrdînê tin? Na ez tenê ji Mêrdînê tim. Ew ji Mêrdînê nayê. Tu Mêrdînê nas dikî? Nas nakim. Ê dibinêre. Sana kabul ke ya. Dest pê kir. Belê, nuha em li Mêrdînê ne. Mêrdîn bajarekî Kurdistanê ye. Ev bajar li bakurê Kurdistanê ye û di navbêra Qoser, Dêrik, Nisêbîn û Midyatê de ye. Mêrdîn bajarekî mezin e. Tu dibînî? Binêre, binêre. Tu nas nakî, te te got ez nas nakim, de binêre. Tu dibînî çi xweşik e. De em ê pêşkeşvan jî qeş baş nebirîn. Bin, belê maçê binêrim lo. Maçê te xweş in, belê belê. Mêrdîn nêzîkî Diyarbekir û Batman û Şirnexê ye jî. Mirov bi dolmîşê an jî bi otobusê diçe bajarên cîran. Lê balafirgeh jî di navbêra Mêrdîn û Qoserê de heye. Mirov diçe Îstenbûl û Anqereyê. Li Anqereyê re vîze naxwazin. Hûn çawa bi balafirê diçin Anqereyê birê? Tu qet tu ketiye balafirgê de? Bi çi min lazim e? Keçê di bela xwe jê veke binê birê. Fêm nake ew. Bajarkî wexas xweş heye tu lê nêrî. Xewa mirov tê welleh. Mêrdîn bajarekî dîrokî ye. Nifûsa xelkê Mêrdînê 800 hezar e. Yanî li Mêrdîn û bajarên derdora wê 800 hezar kes dijîn. Te dît? Te got. 800 hezar. Ma te got bajarekî piçûk e. Waa! Çi qas mezin bûye ya. Kuro tu nikarî du deqa aqil rûnî. Bajarê Mêrdînê li ser çiyayekî ye. Ew çiyayekî bilind e û digihîje çiyayên Torosê. Ji ber ku bajar li ser çiyê ye, rêyên Mêrdînê jî teng in. Di nava bajarê Mêrdînê de bi tenê rêyek heye. Rêyeke din jî li dora bajêr digere. Ez bawer im xelkê Mêrdînê qet çiya nedîtine zanî. Eger çiyayê Araratê bidiyana, çiyayê Dêrsimê bidiyana, ma ji ayê we jî çiya hene. Ji çi? Hayê me ji çi heye? Hemû çol e na? Hayê me ji futbolê heye ne? Na, hayê me ji futbolê nîne, bibore. Erê. Xuya dibe, xuya dibe, erê, erê. Li Mêrdînê û li bajarên dora wê Kurd, Suryanî û Ereb bi hev re dijîn. Mozaîka kultura Mêrdînê di olên wê de jî diyar dibin. Ji ber ku di vî bajarî de misilman û xiristiyan hene, mizgeft û dêr li cem hev in. Stranên Mêrdînê jî pir xweş in û navdar in. Xelkê bajêr di dawetan de bi gelek zimanan stranan dibêjin. Heh. We dît? Ne bajara Kurdan e. Mozaîka Xristiyan jî hene, Suryanî hene, Ereb hene. Bajara Ereban e. Min ji we re gotibû. Ku de bajara Kurdan e. A bi xwe dibêje televizyonê got ez nabim. Erê televizyonê got tu jî dikarî lê temaşe bikî. Bê bê qelebalixa te. Tişta baş ew e di Mêrdînê de ku mozaîka kulturê ye. Te re ji we mozaîkê ji me jî karlaj heye. Erê, li Mêrdînê gelek ziman û kultur hene. Ji ber ku Mêrdîn bajarekî pir kevn e. Ew bajarekî dîrokî ye, gelek milet û gelek kultur hatine û çûne. Şopa vê dîrokê li her derê bajêr diyar e. Dêrulzahferan medreseya Qasimî ye û xaniyên Mêrdînê şahidên vê dîroka bajêr in. Xewa min tê. Here Te xaniyê Mêrdînê dîtina? Here ji me re çay çeke xewa min tê. Ew çi ji şûnewar, dîrok, ew çi ji van tiştan dizane? Ew futbolê dizane. Ji futbolê pê ve. Televîzyon bila got xelek gelek gel hatine hemû çûne. Kes nemaye na xwe xwe dibêje. Çawa kes nemaye? Binêre tê bizanî kes maye yan nemaye. Televîzyon dera dike. Tu Kurdî Ha, Şereva dike tu rast dibêjî. De bes e bes e. Binêre. Binêrim binêrim. Hûn kolanan dibînin? Ev kolanên Mêrdînê nîşan didin ku Mêrdîn bajarekî kevirî ye. Ji kolanan heta bi xaniyan ve mirov dibîne ku mîmariyeke bajêr ya taybetî heye. Ev mîmarî mîmariya keviran e. Ji ber wê jî hostetiya keviran karekî xelkê Mêrdînê ye û Mêrdîn weke bajarê keviran tê naskirin. Wa, tena kevir e, behsa keviran dike. Tu zanî kevirê Mêrdînê çiqas meşhûr in? Keşkê Mêrdînê jî pir meşhûr in ha. Tu bes keçika nas dikî û tu kevira nas dikî. Tu Kevir piçê min maye lo keçik xweş Mêrdînê. Ev tiştî fêm dike ji kevira. Baş e, keçik xweş yan futbol? Her du jî pir xweş e. Keşkek futbol dilîze daha baştir. Dikan deryayê Lê binêrin. tu dîroka welatê xwe bizanî nexweş e. Na, nexweş Tu nikarî 5 deqe lê temaşe bikî. Ah, Hûn temaşa kin pir tişt hîn dibin. Te eyba me bir. Walla. Lê karekî din jî li Mêrdînê heye ku ew jî gelekî navdar e. Ew jî karê zêran yanî zêrkarî ye. Tu zêran nas dikî? Wa, zêr jî hene li Mêrdînê. Belê, nû şiyar bû ha. Behsa zêra kir. Bawer efendî zêr jî hene û kevir jî hene û keçik jî hene û şûnewar jî hene û her tişt hene. Li Mêrdînê zêr heye karê wê jî li vira çûye. Hûn çima hatin? Herin Mêrdînê hûn dibin zêr hene, perê we hene, nizam tiştê we hene. Çima hatin vira? Herin Mêrdînê bijîn. Belê di nava mizgeft, dêr, xaniyên dîrokî û rê û kolanên kevirî de Mêrdîn bajarekî dîrokî ye û êvaran dibe weke qolyeyeke zêrîn. Bi roj jî heger mirov derkeve jorê, mirov wê di wan deştan heta Amûdê û Qamişloyê jî dibîne. He, ji we re got, keleka çolê ye. Qamişlo bile dibe Mêrdînê. Kuro tu qe aqil nabî. Binêre min nas dikir, min Mêrdîn hinek nas dikir bes bi rêya vê belgefilmê min tiştê dî baş nas kirin. Niha. Xuya ye, xuya ye, xuya ye. Lê kesê wek te bes futbol ji we re lazim e, bes dixwazin futbolê temaşe bikin. Behsa welatparêziyê dikir ha. Welat û melat û nizanim çi ye, bes gotin e. Erê, erê. Bes wextê dibe kar û fiil tu nikarî. Du pênc deqe tu nikarî temaşe bikî. Erê, erê, erê. Li Mêrdînê ev çend sal in jiyana turîzmê jî pêş veketiye. Ew bazar û aboriya ku berê li ser ticaretê hatibû avakirin, niha êdî bi turîzmê ve jî ji nû ve geş dibe û jiyana kulturî, turîzmê jî bi hev re geş dibin û pêş ve dikevin. Turîst ew bawer in hemû ereb. Turîst li Ewropayê naçin Mêrdînê. Çima Nizanim naçin? Mêrdîn ku ye. Ma weke te ne, hemû Tu çi diçin. ka bizanî ka diçin yan na? Belê. Tu çawa dizanî naçin? Ê hevalên min li Mêrdînê hene. Te ji Qet xeyala min re xwe negotin. aniye, ji xeyala te xwe gelek tişta tu ji xeyala xwe tînî. Erê erê. Hmm, rast e hûn heq in. Erê erê. Ne bela xwe jî Dizanî rast e. Bela xwe jî veke. Em temaşe bikin. Belê wel dîmenên bajarekî Kurdan yê dîrokî temaşe kir. Nuha em hatin dawiya bernameya xwe. Heta careke din bi xatirê we. Xatirê we, xatirê we. Kêfa te hat xilas. Erê ew maçê veke. Beze maçê dîsa. Dîsa gişt. Erê welley. Amed el sere du yek. Tu çi jê fêm dikî? Tiştek fêm kim tune? Aha! Çû! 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 Binire! Vay! Kuro bes e, bes e, bes e. Kurê kerê berberê la! Hekem jî aliyê wana digire. Hemû Ez neke ana Kurd in. Pey topekî diçin û xilas. Pey topek diçin çi bikin? Îroj Em ê dubare bikin bê ew navên nêr û navên mê çawa bi rengdêrên xwe ve yanî bi sifatên xwe ve bi adjektîfên xwe ve tên girêdan. Mesela em behsa Diyarbekirê dikin ne wiha? Em dibêjin Diyarbekir bajar e. Em dibêjin bajar. Bajar e. Lê bajar navekî nêr e. Em dibêjin bajarê Kurdan. Bajarê Kurdan. Em dibêjin bajarê mezin gava ku em behsa rengdêra wê bikin. Bajarê mezin. Bajarê xweşik. Bajarê xweşik. Bajarê hezar çandan. Erê, bajarê dîrokî. Bajarê dîrokî. Bajarê dîrokî. Lê gava ku em behsa yek bajarî bikin û em nizanin. Bê ew bajar kijan e? Mesela gava ku em bibêjin bajarê dîrokî, em dizanin bê em behsa kîjan bajarê dikin. Lê gava ku em bibêjin bajarekî dîrokî, hingê yek bajar e, belkî em nizanibin bê kîjan bajar e. Em dibêjin bajarekî mezin. Bajarekî mezin. Yanî gava ku ew peyv bi dengdarekî xilas bibe, wê çaxê li gora wê ek yan jî yek tê pişta wê. Ek yan jî yek. Yanî bajarekî yan bajarek mezin. Yanî peyva bajar û peyva yek tên ber hev, dibe bajar yek. Îja ji ber ku du tîpên bêdeng tên ber hev, ye pêdivî pê namîne. Em dibêjin bajarekî mezin. Bajarekî mezin. Bajarekî mezin. Bajarekî dîrokî. Bajarekî dîrokî. Ji bo peyvên nêr yanî masculen em yekî bikar tînin. Bajarekî. A, bajarekî. Gava ku mê be mesela mase em yeke bikar tînin. Em dibêjin maseyeke mezin. Maseyeke mezin. Em gelekî li ser qelemê peyivîn, em karin wê jî bibêjin. Belê. Qelema sor, qelemeke sor. Qelemeke sor. Qelemeke sor. Li gava ku pir bin mirov çawa dibêje? Ha. Qelemên sor. Qelemên sor. Li gava ku bajar pir bin mirov çawa dibêje? Bajarên sor. Bajarên sor nabe. Nabe. Bajarên mezin. Ah, bajarên mezin. Bajarên mezin. We fam kir? Erê. Tiştek din? Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.